Geçmiş amca. Kolu o. O O büyük kalkmış. Sen onu kes. Sen orada kal, sen gelme. Tamam, oyna götür. Hadi tamam hadi. Hadi gidin hadi. Hadi canım. Ma ben şey kadar fırçayı boğan. Ay. Hadi gel. Baba. Hele kaldır bakayım nasıldır o? Tamam onu kopar gel tamam. Ha. Tamam tamam tamam. Nereye gidiyor? Gel hadi. Tamam gel hadi. Amca bir tane daha bulduk çok büyük. Ya tamam be tamam. Büyük mü? Hepsi hepsi büyük. Ez Doğan ji Cefirkê. Em ji beşa dajon ji beşê me nayê firotan. Em didin bi 500 ew ê dikire ya 2 milyon û sedî 200 yani gayet ji me bêtir dide. Em zirarê dikin, ew ji me bêtir kar dikin. Yani em te'bê dixwin, ew jî kêfa wî sirmîş dikin. Yani em ji beşê me way giş nav erd mayê. û wela tu geçma me nabe pê. Em zirarê dikin, em dixwazin dewlet jî me re alîkariyê bike û bi me re yanî yardimê bike. Halê hazir wela ji beşê me giş nav erd mayê û bi 500,000. Yani îro ro 500,000 tiştik nayê sendin. Tu li her tiştî bine yanî mazot buhayê, gubre buhayê, yanî her tişt buhayê. Gerekî dewleta me jî bi me re yardimê bike û bi me re alîkariyê bike. Ay. Ay. Gidin kapıcı başına Muhammed Mustafa gidin hadi hadi. hadi. Gidin oraya oraya gidin kapıcı başına oraya. Hadi gel. Gidin kapıcı gibi. Bak kapıcı orada. Gidin gidin gidin. Suya çıkmış. Bağlar olsa buraya hadi. Araba böyle Ez Ferah Cefirkê, şebeşê me erzan e, mazot buha ye, tiştek nayê pêkirîn. Her tiştî em derin em nika bikirin, şebeş giştû erzan bûye, fiyetî wî dişik e. Bira dewlet me yardimê bike. Em nikarin daha çiftçîne em batmiş bûnin, giştû şebeşê me nav erd batmiş bûye, giştû xerab bûn.